وزیر derve Amerîka tekez kir wîlayetên yekgirtî ji bo bersiva êrîşa rejîma Sûriyê li ser hêzên Tirkiye li devera Idliba Sûriyê hemahengiyê dike. Di twîtekî de Mike Pompeo wezîrê derve Amerîka roja sêşemê 11 Sibata 2020 şîna malbatên leşkerên Tirkî ku di êrîşa rejîma Sûriyê de li Idlibê hatine kuştin kir. O got ku divê êrişên berdewam ji aliyê rejîma Sûriyê û Rûsyê ve werin rawestandin. Pompeo da zanîn ku wî nûênerê Amerîkayê taybet bo karobarên Sûriyê şandiye Enqerayê ji bo hemahengiyê dwarê bersiva êrîşa rejîma Sûriyê de ku aramî têk biriye bike. Wezîrê derve Amerîka Mike Pompeo di dawiyê de got divê Amerîka piştevaniya Tirkiye bike ji ber ku Tirkiye hevpeymane di NATO de. Roja duşemê dehê Sibatê jî Wezareta Berevaniya Tirkiye kuştina 5 leşkerên xwe birîndarkirina pênciyê din di encama topbaraneka tund de ji aliyê çekdarên rejîma Sûriyê ve lê tevtenaza Idlibê serbarî rûxandina hejmarek zirîpoş û otomobîlên leşkerî li ser barhilgiran ragihand bû. Ji aliyê xwe ve Berevaniya Tirkiye jî piştî wê ragihand ku wê operasyoneka berfireh lê ser 115 bargehên rejîmê encam daye û di encamê de 100 çekdarên rejîmê dîl kirine. Her wiha cîgirê Serokê Tirkiye Fuad Oktay jî ragihand bû artêşa Tirkiye dê di operasyona xwe de û dana waneyan de ji binpêkirinê zakonên navdewletî re berdewam be. Êrîşa rejîma Sûriyê bêbersiv namîne. Pêşveçûna leşkeriya rejîma Sûriyê li Idlibê dawîtirîn cihê grûpên çekdar li Sûriyê bûye encama nakokiyên berçav bi Tirkiye re ku Tirkiye jî desthelata Sûriyê bi serokatiya Beşar Esed bi êrîş û armanckirina hêzên Tirkiye li deverê û binpêkirina rêkeftina Sûd jî derbarê agirbestê li heman deverê tohmetbar dike.